Di heman mijarê de Şaredariya Gel a bajarê Hesekê ji bo pêşxistin û sererastkirina riyan li bajêr kar û xebatên xwe didomîne. Endezyarên di Şaredariya bajarê Hesekê de piştî lêkolînan dest bi projeya sererastkirina riyan li bajêr kirin. Şaredariyê li taxa Miftî ya li bajarê Hesekê projeyên mîna guhertina peyareyên kevn bi yên nû, qîrkirina riyan ji bo ziftkirinê herwiha sererastkirina kanalîzasyonên taxê daye destpêkirin. Berpirsên projeyê ji Rojava TV re axivî û diyar kir ku di vê projeyê de nêzî heşt kargeh alîkar in da ku di nava 45 rojan de kar bi dawî bikin. Herwiha anî ziman ku dê di peyaran de dar werin çandin û kursiyên rûniştandinê jî werin danîn. Em weke endezyar di Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê de serpereştiya projeyên xizmeta bajêr dikin. Ev proje di 23 mehê de li taxa Miftî hat destpêkirin. Yek ji projeyên me yên destpêkê şikandina peyarêyan û danîna kevirên enterlok bû. Her wiha me gelek rêyên taxê qîr kirin da ku em piştre jî dest bi ziftkirina wan bikin. Em ê li ser peyarêyan jî daran biçînin, kursiyan bi cih bikin û selikên gemarê jî dayînin. Armanca me ji van projeyan ew e ku em bajarê xwe her dem paqij bihêlin. Dema bidawîkirina projeyê dê 45 roj be. Di projeyê de nêzî heşt kargehên kar cihê xwe tê de digirin.